Temaşevanên hêja çaxê we bi xêr ji dosyeka taybet em bi we re ne. Îro cemaya şêşims e, em ber şêşimis hatir bûyne. Serî de mehîre Êzidiya hemûka pîrozî dikin. Êzidî ti care dest ji rê û rismê xwe bernadin. Heke çend ferman hane sêrî her bi rê û rismê wan il berdewam in. Em ê niha derbasî ba wan bin. Nêrînê wan bigirin, rê û rismê vê cemayê çilo çin. Ev rê û rismê vê cemayê çilo têne pîrozkirin, xelkê vê derê kêfxweşiyeka çilo tîne ser ziman bi me re bin. Îda we pîrozî bê. Serçavê heyata. Saxbî de kim kar. Pîrozî bê. Saxbî gelê me em karin te nas bikin. Edûl Elî. Serçave dayî Edûl cemayê rê û rismê vê cemayê hûn çilo dibînin. Ev cemayê çend roja pêk tê? Ev cemayê îhniyê û pêşemê pêk tê. Maşallah gelekê ya xweş e. Ev saleke xweş e û cil û bergê dê zîdiyayîne û adat û teqalîdê dê zîdiya vegeriyayîne xizde leş Xwedê gelek jî gelek îxtilaf ketiye tê. Min ji Xwedê dixwazin ji hopî jî ve xweşî bê. Gelekê xweş e hemde leş Xwedê. Doh jî xweş derbas bû îro jî xweş derbas dibe û înşallah serketin hebe ji me re ji Êzîdiya hemû ke re. Belê derxwe roja berî çilo cemayî derbas duh roja dibe te got du roja berdewamî dike. Roja berî çi rê û rismê hebin û roja dibe çi heye? Roja berî jî rê û rismên roja berî ne roja periya û siwarkirinê ye, besa xwarinê û çêkirinê ye û hefte ye. Îro wê periya siwarkên û gelekê xweş e hemde li Xwedê. Ev roja yanî her sal ciwanê dikin ya her çend sal e? Na na hecî gavîka êwirî ciwanê dikin. A. Belê hêviya we ji vê cemayê çi ye gotinê we talî? Hêvî Xwedê hêviya me ji vê cemayê heye bi tirê zîdî pîşkevên û cil û bergê spî bên û adat û teqalîdê dê zîdiya winda nebên, îd û erefatê dê zîdiya winda nebên, li xatira van şehîda, li xatira vê rêxistinê me divê serketin hebe û silav û rêzên me ji kê însanê xêrxwaz re heye, însanê xaric û daxil silavên min jî re heyne û Rebbil Alemîn bike serketin hebe. Spasiya we dikim. Sax. Çawan başan îda we pîrozî bê. Serçava gelek îda bînî îda te jî pîrozî bê a hemû xelkê me li daxil û xaric û hele wesalin ser sera ser çava û xêr hatina qenatê we jî dikir ser çava. Saxbîm karin te nas bikin? Ez xwedê da reşo asî me al dexî me ji xana sorê me. Sadî me ber cemaya şêşims li xatira xwedê şêşims berê miriyên me li vir jî hebûn û miriyê me li ber Şêbilqasim jî kirin. Belê Xwedê bi rehmî. Miriyê te jî rehm miriyê we hemû re. Niha min bîne xelkê vê derê bavê stûnê destê xwe deyek yanî heke destê wan gişteyek nizam ev stûn ji ber çi ye çi re wisa Stûn jî stûna miraza heçî însanê bivê umniyeteke wî ya dilê wî de bê bivê biheqiqê wê destê xwe dî re be miraza wî bi cih înê. Înşallah ji ber ev cihekî muqedes e û cihê Êzidiya hemû kê ye. Heçê ê xwe Êzidî bîne cihê wî ye û înşallah heçê destê wî tê re gehişt miraza wî jî bi cih ê û em ji Xwedê û Şims dixwazin Êzidî hemû bigihîne xêr û xweşiyê. Belê sax bî gelek. Ser serê min ser çavê min ez bi xêr hatina we dikim ser sera ser çava. Di rêberiyeke Êzîdxanê bikî tu hemû bisitirînî û me dost û guhdara jî tu cake ji min din zilm û zoriye derînî Êzîdxanê ya şêşim me pirsî. Çawa nin baş in îda we pîrozî bê. Gelek îda bînê û roja te îd û xêr û xweşî bin ser çava bê. Sax bî gelê memnûn. Ev cemayê çilo te ye pîroz kirin rê û rismê vê cemayê çî ne? Ev cemayê cemaya şêşims e. Berê li payîzê bûn, mehê payîzê germ bû, dinya germ bû. Lê gula pavîna me cayê me jî dar û ber û kehnî û av tê nîna. Gelek yanî bêjim wezî bi zehmet bû. Niha ewla ne biharê, maşallah bihar cewa cewî xweş e û cewî hênik e, dinya xweş e. Roja berî jî cimayî ye, roja pêşemê cimayî ye. Îro îna ev roja taliye perî têne siwarkirin. Periyê qubê têne siwarkirin, perî têne ciwankirin. Kesekî dilê wî li xêrê hebe ji xwe re ciwan dike, bes têne ciwankirin. Ev rê rismê cimayê me wiha ne û maşallah dohl û zirne ye û dîlan e. Gelek kes têne vê dirê xêra miriyê xwe û xêra navê Xwedê û van sehaba tên metbexê tînin, debîha dikujin, metbexê xwe tînin, alem ba wan nêvroj dixwe, xêra xwe bela dikin. Hema bî rê rismê cimayên me ev in. Ya şêx min tu bike xatira gund min û bi til bi dorê wê tînim wê tu bike xatira çilêka niyat bî. Ya Rabbi tu bike xatira Seyyid Kewnu Hebdil Kewnu Kûlê Kufur Nobedarê Peygamberê Şêx Ehmed Kekê Şêx Xêrallah Şêx û Peyman Zor Delîlî Behrî Zemîrî Wela Ehmed Hesula Tahûn Tîmizek Sûka Marîfetê Hera Qurê Pîrê Dergehê Mîmî Emer Elî Xemse Paşê tu bike xatira Nivîsî Xelebane Artîkanê Bilêlî Abeja Rê Qezê Dara Şêx Mehmedê Herûnî Belê temaşevanên hêja vê şikilê em giştine taliya dosya xwe. Em ji xwe dew tasime lekit xwazin ev cemayî bibête cemaya tifaqa miletê Êzidî û her tîm ser kêfxweş bin. Heta ji dosyeke dî bimînin nava xêr û xweşî de ev xatirî we.